Ana Husên, berdevka Akademiya Jineolojiya Bakur Rojhilatê Sûriyê. Yanî destpêkê Şehîd Nagihan endama destpêkê yê ku di nav Akademiya Jineolojî de cih girtiye, xebatên destpêkê yên avakirina Akademiya Jineolojî de cih girtiye. Di heman demê de beriya wê jî xebatên edîtortî û yanî xebatên di nav ragihandin û kovarên qelema jin an jî nivîsa jin de cih girtiye. Ji ber vê yekê yanî hedefgirtina kesayetên weke Şehîd Nagihan ji bo me him êşek e him jî careke dî sozdayîna ku em têkoşîna bidomînin yanî em xeta wê bidomînin em xewn û xeyalên wê ku her dixwest di nav jiyana xwe de pêk bîne em pêk bînin. Ji ber ku Şehîd Nagihan her tim digot, digot jin û enerjî bi hevdu re diherike. Tu car enerjî û jin nikarin ji hevdu qut bibin. Gotinekî wê pir balkêş hebû, digot jinerjî. Yanî wisa pênase dikir. Behsê îşte çawa enerjî û jin bi hev re diherikin vê dike. Ji ber vê yekê yanî her çiqas hebûna Şehîd Nagihan di nav xebatên me de, di nav Tevgera Azadiya Jinên Kurdistanê de girîng bû, ser vê esasî di alî dijmin de hat hedefgirtin, hat şehîdxistin. Li pêşiya malê xwe derdiket wê biçûwa ser kar, biçûwa karê xwe bikira. Ji ber ku beriya şehadetê projeya pirtûkxaneya jinên Kurd dida çêkirin û heman demê de xebatên bi vî awayî dida çêkirin. Dema derdiket bi 16 gulan li pîşeya malê xwe hate hedefgirtin. Heya niha bi gelek navên cuda an jî bi kesayetên cuda gotine îşte ew kesayet şehîd xistiye an jî bi vê awayî ema her kes dizane û yanî ev ne cara yekê ye ku jinên pêşeng di nav Tevgera Azadiya Jinên Kurdistanê têne şehîd xistin. Em hemî jî dizanin ku ev bi destê dewleta Tirk, bi destê mîta Tirk hatiye kirin ku tirseke di nav jinan de ava bike. Îşte tu jinekî azad bê, tu jinekî bi zanist biaxive, tu jinekî bixwazibe xebatên jinan komî ser hevdu bike tê were şehîd xistin. Yanî esas di ermanca mîta Tirk, ermanca dewleta Tirk yê dagirker ev e. Lê yanî di aliyekî de jî bêdengiyek ji aliyê navnetewî heye. Îşte kesên ku yanî kujerên ku jinan dikujin ne tenê li Kurdistanê an jî li Rojhilata Navîn di hemî dinyayê û ne tenê di tevgerê Azadiya Jinên Kurdistanê, tevgerên cuda de jî ên şoreşger ên jinan dema jin tê kuştin di aliya navnetewî de bêdengiyek heye. Ev bêdengî tê wateya yanî îşte destekdayîna wan ye, yanî destekdayîna kojera ye, destekdayîna dagirkeriyê ye. Lê di aliyê me de ev xebat yanî ti car nehatiye rawestandin. Ji du sal û vir de de yanî beriya duh jî, beriya çend roj jî li ser raya giştî daxuyaniya ku em careke dî daxwaza kujerên Şehîd Nagihan dane şehîdxistin em nas bikin û em wan bi rêya dadgehên navnetewî bidin dadgehê. Ji ber ku eger ne bi vê awayî be her kes her tim wê jin were şehîdxistin, her tim jin wê were hedefgirtin. Ji wê vê yekê ji wê em bikaribin li hemberî hedefgirtina jinan bisekinin, taybet jî hedefgirtina jinên pêşeng, dibe ku ew kes, ew kujer werin dadgehkirin. Di heman demê de jî daxwaza me heye ku yanî em weke bi navê mîta Tirk bidin xuyakirin. Yanî ji raya giştî re em bidin ku dema jin tê hedefgirtin di aliyê mîta Tirk de tê hedefgirtin. Ji bo ku di alem hemî zanibe yanî cîhan bizanibe ku mîta Tirk erkên yekê ji erkên wê sereke şehîdxistin an jî hedefgirtina jinên pêşeng e. Taybet jina Kurd e. Li ser wê esasî jî ev çend roj e hevalên me yên di akademiyê de daxuyanî bi zimanê Kurdî, Erebî, Tirkî, Îngilîzî û zimanên cuda jî dane çêkirin, dane raya giştî. Em careke din dosyaya kuştina an jî şehîdxistina Şehîd Nagihan Akarsel careke din bikin rojeva dinyayê. Yanî heval Nagihan û Efrîn. û jineolojî di ji bo min hemî yek in. Ji ber ku Şehîd Nagihan destpêkê di Efrîn de xebata jineolojî da destpêkirin 2017 bû. We çax ji bo xebata sosyolojiya Rojavayê Kurdistanê yanî xebatekî bi vî awayî ji aliyê Akademiya Jineolojî hate destpêkirin. Ji xwe dawiya wê jî weke pirtûkekî bi navê Siberoja Şoreşa Jin derket salê borî. Dema yanî weke kes dema ez behsa Şehîd Nagihan dikim dîrek Efrîn Jineolojî ew her du tên bîrê min. Şehîd Nagihan kesayetekî ku hem di kesayeta xwe de hem di jiyana xwe de hem di hevaltiya xwe de her tim kombûyîn ava dikir. Yanî biço ku derê gerek wisa xwezayî jin li derdorê wê kom dibûn. Weke me niha beriya vê jî behsê kirê her tim digot jinerjî di wê de enerjiyekî ne normal hebû. Yanî enerjiyekî ku jin kom dike, ku fikra jin kom dike, ku ramana jin kom dike. Piştî wê bi demekê yanî piştî dagirkirina Efrîn û her wekî din îşte derketina ji wê derê çûyîna Şehbeyê ew ne li wê derê bû, ew çûbû aliyê başûr. Ema dema 20 ku milet careke dî li Şehbe hatiye bicihkirin, careke dî hat. Hat wê derê civîn çêkir. Jinên ku li Efrîn nas dikirin careke dî li Şehbe dîtin, wan re hevdîtin çêkir. Yanî ew hêviya ku em careke dî vegerin Efrînê, careke dî bi jinan re da qenaet kirin. Ji ber ku di wê pêvajoyê de ew çêbûbû yanî sorbûyîn çêbûbû. Digotin yanî gel digot em ê careke dî vegerin venegerin, em em derkevin ji Şehbe yan em bimînin, em çi bikin? Wextê ewil Nagihan hatiye û careke dî wisa civînên girseyî bi jinan re çêkiriye, taybet jinên ku di nav xebatên an jî tevgerên jin de cih digirin. Careke din ew hêvî wisa nûjen kir, yanî ji ber ku piştî salekê hat, 2019 bû. Careke dî ew hêvî nûjen kir. Careke dî hêza jinan dema ku bi jineolojî jiyan bike, dema ku bi jineolojî binirxînê her tiştî derdora xwe, careke dî bi jinan weke perwerdeyekê da meşandin. Ji ber wê girêdana wê û xwezayê, girêdana wê û jinên jinên ku bi xwezayê re têkiliyê ava dikin, girêdana wê gelekî xurt bû. Yanî em dizanin jî ku xwezaya Efrîn cihekî ku tijî dar e, tijî şînatî ye, tijî dar û ber e. Ji ber wê gelek hez dikir. Yanî gelek ji taybetmendiyên jinên ku bi xwezayê re têkilî ava dike gelek hez dikir. Li ser wê esasê têkiliya wê jî bi wan jinan re pir xurt bû. Yanî belkî em bi gotin nikaribin pênase bikin ama rastî jî jinekî ku ji jiyanê hez dikir, jinekî ku dixwest jinek li ku der dibe bila bibe bi jineolojî bibîse. Jineolojî fêr bibe, jineolojî hez ke, bi çavê zanist li her tiştî meyzekê. Jinekî bi vê awayî bû û her tim di wê alî de têkoşîna ku jinan bide zanîn, jinan bide qebûlkirin, jinan di rêya têkoşîn û berxwedaniyê de ti car venegerin paş, her tim di wê alî de gavek venegeran paş. Her tim bi hêvî bû ku rojek were wê jin azad bibe. Yanî tabî ji bûna yanî em weke Akademiya Jineolojî em vê wisa pir bi israr dibêjin. Heyanî ku kujerên Şehîd Nagihan Akarsel, kujerên Şehîd Sakîna Cansiz û Fîdan û Leyla, kujerên Hevrîn Xelef, kujerên yanî jinek li ku derê dibe bila bibe hatibe kuştin. Hatibe hedefgirtin ji aliya dijmin ve, heyanî ew kujer nayên dadgehkirin em ti car di vê alî de xebata xwe nadin rawestandin. Her tim wê daxwaza me ew be ku kujerên jinan dibên bên dadgehkirin, dibên bên hesibandin. Ji bo ku em bikaribin li hemberî kuştin û hedefgirtina jinan bisekinin, em bibin bersîv, dibe ku em van kujeran bidin dadgehên navnetewî. Heyanî em ne tenê dadgehên navnetewî, dadgehên ku gelerî, yanî ên ku ji alî gel de çêdibe, ên ku ji alî civakê de çêdibe, em bi vê awayî bikaribin rê li hemberî kuştin û hedefgirtina jinan bigirin.